Çi xaliqekî mezin e gelî misilman e. Çawa em şerm nakeyn beramber vî xaliqê he gun nehatkeyn. Çawa em şerm nakeyn beramber vî xaliqê he hindeyê mezin em serpêçiya fermanê wî dikeyn. Ev rûke eger mezinekê dunyayê emrekî li me biketin tirsê wî de belkî em neşên emrê wî cêbecê nekeyn. Rabbil Alemînê eve eve ezameta wî bîtin û em serpêçiya emr û fermanê wî bikeyn. Vêt em şermekê ji vî xaliqê heye mezin bikeyn. Herwesa dîmahîkê Rabbil Alemînî got ya ibadî innema hiye a'malukum uhsiha lekum. Gelî ebdêt min eve emelê tîn diken ez ê hemiya dinivîsim û hemiya îhsaî dikem. Hemî li def Rabbil Alemînî hatiye nivîsîn û hejmartin tiştek def Rabbil Alemînî berze nabîtin. İnnema hiye a'malukum uhsiha lekum. Femen thumme uweffîkum iyyaha piştî hingî li roja qiyametê her êk ji hewe dê li dîf emelê wî dê cizayê wî demê. Her kesek li dîf emelê dixwe li roja qiyametê cizayê xwe wergirîtin ev ê ev rûket dunyayê de diketin. Femen wecede xeyran felyehmedillah her kesekê ji hewe li roja qiyametê Biheşt û cizayê xêrê dîtin ser emelê wî yê salih bila hemda Rebbil Alemînî biketin. Çimkî hemî fezl bo Rebbil Alemînî bi tenê zivirî te ve. Eger Rebbil Alemînî hîdayeta te nedaba û te emelê baş, tu tewfîqa te nedaba tu emelê baş key vê dinyayê de li roja qiyametê jî ev cizayê he nedida te. Vêca hemda Rebbil Alemînî divêtin wextê însan emelê salih diketin. Wemen wecede geyre zalike fela yelûmenne îlla nefseh. Û her kesekê li roja qiyametê jî ev cizayê he yê baş nedît û xeyrî vê dît ji ezaba Rebbil Alemînî û û uqûbeyatê te Rebbil Alemînî amade kirî bi wan kesa evêt ku emelê salih naken û gunneha diken fela yelûmenne îlla nefseh bila lûmey kes neketin ji nefsa xwe zêdetir ne bila bes lûmey nefsa xwe biketin çimkî nefsa wî ew berev vê Xirabiya heve ya birî. Xirabî bo lay Rebbil Alemîn ve nazivirî te ve. Ve şerru leyse ileyk. Xirabî bo berev lay Rebbil Alemîn nazivirî te ve bêjî Rebbil Alemîn ez mecbûr kirim û berê min da rêya xelet û ez ser da çûm. Nexêr Rebbil Alemîn pêxember yê virê kirî. Rebbil Alemînî Quran ya virê kirî rêka baş û xirab ya nîşa me day. Her kesekê li dîv hîdayetê neçît û dîv Quran û sunnetê neçîtin. Û li dîv gunneha biçîtin û bernamê Rebbil Alemînî neçîtin, bila di roja qiyametê roja qiyametê wextê ezabê dibînîtin, lûmey kes neketin îlla nefsa xwe. Gelî bisilmanê pêtivî em muhaseba nefsa xwe bikeyn. Em hizrekê bo Rebbil Alemînî bikeyn evê ku xaliqê me ye, evê ku em îbadetê wî dikeyn û zatê wî gelekê mezin e însan şermê biketin beramber vî Rebbil Alemînê he gunneha neketin. Beramber vî Rebbil Alemînê he serpêçiya em emr û fermanê wî neketin, emrê wî tetbîq ketin û xwe ji nehiyê wî bidete paş.